هەفدەمی بەردەوامیە ئەرتێشا تورکیە دەبهێزکردنا هەبوونا خۆیان لەسەر سینۆرê Sûriyê. Tirkiye hejmarek kerwanên leşkeriyê nû derbasî xaka Sûriyê kir. Ajansa Tirkipress ragihand ku dehsêşemê artêşa Tirkiye bi armanca parastina xalên xwe yên çavdêriyê li gundewarên her du bajarên Idlib û Helebê de sê karwanên leşkerî ji dergehê Kefirlosîn yê Bakurê Idlibê derbasî nava xaka Sûriyê kir. Herê li gorî heman ajansê daye diyar kirin ku ew her sî karwanên leşkeriyên Tirkî ji 100 bar hilgirên barkirî bêkel û pelên lojîstî otomobîlên leşkerî pêk dihat li jêr çavdêriyeke tund ber bi gundewarên Idlib û Helebê veçû. Weke ajansa navhatî daye zanîn ku hevdemî şandina karwanên leşkerî bo navxaka Sûriyê, artêşa Tirkiye dibihêzkirina hebûna xwe li ser sînorê Sûriyê berdewam e û hêzên zêde roj bi roj dişîne ser sînor, bi taybetî piştî êrîşa rejîma Esed ya vê dawiyê li ser xalên Tirkî yên çavdêriyê li gundewarê Idlibê ku encama wê êrîşê de heşt leşkerên Tirkî hatin kuştin, nehêndin jî birîndar bûn. Ku ji alî xwe ve jî Tirkiye bersiva êrîşa rejîmê de û 56 armancên rejîmê bombebaran kirin ku di encamê de hejmarek çekdarên rejîmê hatin kuştin. Hêzên rejîma Esed bi piştevaniya Rûsya û milîsiyên Îranî ve ev e zêdetirî sê mehaye û dest bi operasyona xwe ya leşkerî li ser Idlibê kiriye ku di çarçoveya wê operasyonê de rejîm di damadawiyê de kariye hejmarek mezin ji bajarok û gundên Idlibê bixebin kontrola xwe de û roj bi roj pêş ve biçe û niha nêzîkî navenda bajarê Idlibê bûye.